باوی ئازاد وەلاتیەکە لە باژارێ حەسەکێ نەشتەجییە ji 30 salî karekî taybet dike got ji bilî wî kesek vîkarî nake. Ew kar serrastkirina alavên terzîvaniyê ye. Dikana wî di orta navenda bajarê Hesekê cih digire û ji hemû terzîvana re diyar e. Gava alava wanî terzîvaniyê xera dibe berî didin bavê Azad. Ev 30 salê me ez vî karî dikim. Yani em ji cem xwe elimîn û ev karaya ev 30 salê me dikim. Destpêka wê em xiyat bûn di mehela me li şar'a Nehda Bulgalî li tîca xiyatiyek meعلم tune nebûn me em li ser mekînê xwe elimîn û me mumaresa mekîna kir heta îca em bêjin em bûn xebîrê wan. Bavê Azad perçên guhertinê ji bajarê Helebê misoger dike. Ta got alavên terzîvaniyê serrast dike û her wiha ev kar dayî destê kurê xwe Azad. Em ji Helebê tînin, tacirê me heye şerîkak heye em teamülê pêr dikin ev 30 sal. Navê Brotexê ev 30 salê me em teamülê war dikin ew qit'a ji me de emînin û dişînin û em jî tebiqînin û cihaz kirin. Ji dêrê pêkev heta dêrikê hetanî Reqa. Hevana giş cemen. Berê jî û anha jî. Mekîneyê dixwetînî cema em ciwan salihînin û cara em derdike Meqamişlê em derin mesela ser wan سيارة خدرن جوان صالحين ماكينة قرابة أم درسي. أنها أفسن عطي هاني لاوكي أنها أو بيكاري كير. Bavê Azad ji dû karê serrastkirina alavên terzîvaniyê bi nav û deng bûye li bajar. Dara Ebdo, Hesekê, Ark.